دەم باش بۆ دار و تەماشەوانی نێژاد بەرنامەیە ڕۆژەڤایی ڕۆدەلگەل بەمە. بەری چەند ڕۆژان ڕۆژە ناونەتەوەی یا مافین مرۆڤان بوو. باکوورێ کوردستانی و هەژماراخوا زێدەتری 17 میلیۆنانە و کورد لە ترکێ بگشتی زێدەی 25 میلیۆنانن ji mafên xwe yên herî rewa û siruştî bêparin. Di salên dawî de binpêkirinin mafê mirovî û neteweyî yên Kurd gihiştin astek bilindtir. Di proseya îroyên bi xwe de li gel birêveberina êrişin hemberî Rojavayê Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê rêgirî têkirin, Kurd hest û helbestên xwe azadane bînin ziman û rojevê. Rewşa siyasî a Tirkiye ber bi guherînekê ve diçe. Ramana ku partiyên heyî nabin bersiva pirsgirêkên heyî di nav raya giştî de bi berferehî cehgirtiye. Di platforma siyasî a Tirkiye'de ekterên nû derdikevin pêş. Berî du rojan Partiya Paşê Rojê bi pêşengiya Serokvezîrê berê Ahmed Davutoğlu hate damezrandin pêça berê kirin, di dawiya mihêdeyan jî meha pêşiya me cîgirê Serokvezîrê berê Wezîrê Dewletê berpir jaborî û wezîriya derve jî kirî Alî Babacan partiya xwe rabigihîne. Platforma siyasî a Tirkiye wêneyek çawa werdigire. Nêzîgahiya beramberî pirsa mezin, pirsa Kurd çi ye? Bi hûrguliyên din jî em dê li gel mêvanê bernameya rojevê îro şirovekarê siyasî û mafna Sıtkı Zilan ji stûdya me ya Diyarbekirê bigirin dest û binirxînin. Silav kek Sıtkı, kek Sıtkı di nav ew qas aloziyên li Tirkiyeyên jiyan din de bi taybetî rewşa mirov li Bakurê Kurdistanê di çi astê de ye? Aleykümselam. Rewşa Kurdistana Bakur girêdayê Ankara'ya, hükümeta Türkiye, devleta Türkiye, hunzanın nevi Kürdi Bakur, nevi zêdetir. Metropolü Türkiye'de dijin, İstanbul'u, Ankara, İzmir, Antalya, hatta Adana, Mersin. Yani seraseri Türkiye Kürt heye, bu yereki Türkiye'de di kavmi Kurdan zî alakadar dike, insanı din zî qasiwan alakadar dike. Rewşa Türkiye demek ki baş bu, hatta 2014-15 ew peyvajiyekî mabeyna Türkiye û Yekîtiya Avrupayê da hebû, mixabin ev ya heyfakî neçû serî. Ew demek ki baş bu. İşkence hindik bu, tune bû ev karin bêjin. Ber bi başî diçûn. Vê demê de mabeyna Kurdan hêzê ki PKK û HDP û sazî din re pêvajiyekî aşitîzê hebû, ew zî baş bû. Yani ji bo Kurdan, ji bo devleta Tirkiye zî baş bû. Pir tengasî tune bû. Fakat piştê 7 Haziranê hilbijartinekî hûn zanin 2015 piraniya xwe wenda kir AKP, Partiya AKP. Erdoğan hêrs bû, ev ya kabul nekir, bi manipülasyonê, bi şeklekî gayri hukukî, gayri meşru hilbijartin nû kir û xelq da tirsa, yani bi tezyiq, bi manipülasyon, bi propagandayê dîsa hilbijartinê da serket, fakat ew serketin da pir hîle, dek û dolab hebû. Ana zî ew roj îroje MHP, Perinçek, hinekî hêzê em karin bêjin yani ki Kurdan ra hes nake, mabeyna wan û hukukê pir baş nine, ana resmî, gayri resmî şerîkê hikûmetê ne, koalisyonê ne. Yani beşekî li koalisyona Erdoğan em bêjin. AKP zî nemaye, Erdoğan heye. Du bu yere giring bu Bakurê Kurdistan û seraseri Tirkiye. Yek meseleyê hendekan, hûn zanin ew pir zarar da gelê Kurdistanê. Devlet 7-8 bajarê Bakurê Kurdistanê xera kir. Fakat ev ya mesuliyeta PKK zî têde heye, ev gerek bêjin. Çünkü wan zê bahaneyekî mezin da devleta Türkiye. Bu yere duyemîn salkî şonda ew mesela cemaata Fethullah Gülen dibe jin wî ew teşebbüsa derbeya askerî bû. Ew zî pir zarar da Türkiye. Da civakê insanan anan bi hezaran, bi 10,000, 20,000 jin, nexweş, zarok, insan
zindanê daye bila sebeb. Yani bi manipülasyonekî dibin hûn endamê hêzên terorînin. Du tiştikin behane. Kek sıdkı min dixwest ez wê pirsêjî bikim niha êrîşek beramberî Rojavayê Kurdistanê ya ku dest pê kirî û berdewam dike heye gelo ev êrîşa got li hemberî Rojavayê Kurdistanê bûyî ti kargeriya xwe li rewşa mafê mirov li Bakurê Kurdistanê bi taybetî li Kurdan li Tirkiye jî dike tu çawa dinirxîne? Ew meselê Rojava meselê cuda ye, meselê dagirkeriye. Türkiye Afrinê dest pê kir heta Rojavayê ana cîw ki işgal kiriye ew dagirkeriye ev ya gayri meşru ye. Gor huquqa navnetewî, gor huquqa insaniyetê, gor huquqa me gişan. Em milletekîne mafê me heye Başûrê Kurdistan de em dewleta xwe ava bikin. Mafê me heye Rojavayê de em Kurd û hikûmeta Sûriye lehev bikin. Mîna Başûrê Kurdistan alî siyasî, alî hukukî tiştekî dest xin, tiştekî baş. Türkiye ev kabul nake. Türkiye hebûna Kurdan alî siyasî bi nasnameyê xwe hebûna wan ji boy devleta Türkiye tehlike dibînin. Yani min divê çerçevê de ji te pirsêkek Sıdkı niha piştî ku êrîşa beramberî Rojavayê Kurdistanê hatî dest pêkirin bi sedan kes li Türkiye bi egera got Twitterê de ew êrîş rexnekirine êgo hatine bin çavkirine hene her wiha ew mafê ku bi awayekî azadane Kurd bikaribin hestên xwe helwestên xwe beramberî Rojavayê Kurdistanê bînin ziman ew atmosfer heye li Tirkiye. Kekê ev ya şahsen mezî derbas kir. Me got hûn dagirker Afrinê da hûn bê hukuk ev ya dagirkerî kirin dikin ji me re zî doz vekir. Ev ya pir girîng nine, en girîng ev e ki gelê me ya Afrinê 100,000 zêdetir goçber bûn. Malê wan talan kirin. Ew ê çeteyê Uso ew ê din ew ê ki Tirkiye alîkarê wan e. Paş didin wan. Gelê me din serêkanî ew ê din cîwkana dagir ew can îşgal kirine 100,000, 200,000, 300,000 insanê me dîsa goşber bûne ana. Vê zivistanê vê sermayê da birçîne bêkesin, kes xwedî dernakevin. Dîsa Kurdê hikûmeta Herêmê Kurdistana Başûr ew gelê wî re em spasdarin. Yani meseleyi pir girîng hene. Yani ew tengasiyek em têdane ew nayê berçav. Yani ji bo me Afrîn dagirkeriya Afrînê pir girîng e. Rojava êrişa Tirkiye ser Rojava pir girîng e. Ev ya meseleyek me gişan eleqedar dike. Ew dest em nabînin piçûk e. Yek insan zî mağdur be ew piçûk nine. Ew mağduriyet e. Fakat Kurdistan zaten ew tiştek û mafê me nade. Bakurê Kurdistanê tu heqê me nade. Yek mesela ez bêjim çi ye? İşte zarûyê me bi zimanê Kurdî perwerde nabin. Ev ya bê hukukek pir mezin e. Ev ya têr nake Afrînê da Kurdî qedexe kirine. Yani perwerde bi Kurdî qedexe kirine. Axaftin nikare qedexe bikin. Fiilen de facto dixwazin qedexe bikin. Nikarin. Ew lewheyekî Kurdî bu danîn ana Tirkî û Erebî ew dikin. Kekê Sıdkı divê çerçevê de ez xwazim ji te bipirsim niha gava kum ev ê rîşrû didin li hemî cîhanê gava şer çê dibe ew asta nîjadperestî bilind dibe ev bilindbûna asta nîjadperestiyê wekî mafnasekê jî dixwazim ji te bizanibim çi kargeriya wê çi bandora wê li mafê mirov li Tirkiye bi taybetî beramberî Kurdan dibe. Yani 100 sal zêdetir e rojek Cumhuriyet ava bûne sala 24 da Kanûnê Esasî Tirkiye 21 Kanûnê Esasî hebû ev ya guhartinekî mezin çêkir Kanûnê Esasî ki nû anî ew roj î roje înkara Kurdan dest pê kiriye. Zaten mesele Şeyh Said Efendi yani serhildana Şeyh Said Efendi girêdayê vê Kanûnê Esasî ye. Yani hem âlî dînî hem âlî millî tu haqqê Kurdan nema giş inkar kir. Fiiliyatê da tezîqê mezin hebû. Giş sazî Kurdan qedexe kir girtin. Sazî ki İstanbul'u Diyarbakır'da övdün.
medreseyi girtin. Yani hem tedrisat hem civak hem ali siyasi hakkı Kurdan gişin karkin hatta bu Kurtüneye. Hatta 25 Kurd hebu Kurdistan hebu mevzuatı da hebu fiiliyatı da hebu pişti gotune. Avruc roje em tünene. Caran Kurd hineki pevajiye vakta ku Türkiye duhazı bebe endamı yekiti Avrupa tezyiqi derveti Kurd rahati ki küçük dibini fakat çand sal derbaz dibi mina van sala disa inkar kuştun şer dagirkeri berdevam dike. Kek izletken hal platforma siyasiya Türkiye'de diyarı kohun guherin ru dedin. Ve qetandin ji AK Parti çeydibin. Yani o partinin kuduxwazin derbasi platforma siyasi bibin sereke ji AK Parti ve qeten. Hun eger evi çi vegirî dedin? Me an zemin yani AK Parti nemaya, AK Parti tünne yana ki heye Erdoğan heye o evi ki alikari vi hene henekin evzi bi çe şekli hatine hev giri da bi menfaat bi rant hatine hev girdan. Yani ranti Türkiye giş ekip duhu seraseri Türkiye kadro jixura pardık, zari xura pardık evi din neyar kabul dikin ki itiraz bike diçe cevi xuyaya zaten diçe zindane binçav dikin tu tişteki beji 2 saat şunda polis de berderi tedgirin derdest dikin Niye Türkiye denk da bu AK Parti AK Parti'yi 4-5 sal işi başkırın em inkar nakin Erdoğan'ı işi başkırın spas fakat pişti huvendakir vakta huvendakir havcaya ki ev insanı ki niziye vi bıkatın beji evyan nekir go nego tişteki para nekir yani ve boni gelzi pır müştekiye yani gel evya dibêjin em giş dibêjin em mesuliyeta xwe cî me aniye bi salan em dibêjin evya rê wenda kiriye rê heqî wenda kiriye sîratî müstakîm wenda kiriye ber bi nebaşî çi ber bi tiştê din diçi ana zî evya demek ki wan zî qebûl kir Davutoğlu partiyekî ava kir hûn zanin partiya ew ê pêşa rojê Ali Babacan zî ew zî Maliye Bakanı kevn bû ew zî xuyayekî partiyekî din ava bike بله املی سروان قصه بکن کک صدقه بری درو جان سریل وزارت نفخی هات دانش بوی پارتیا پاشه روژی انگو گلجک پارتیسی جهی هات را گهاندن جالی سروک وزیری بری و هون به پوزیونی چوادن ارخین یعنی سروک وزیر گلک کسایتین کو دامزرینرین AK Parti bunha yani dikarin guherinin demokratik, guherinin berçavli Türkiye pekbenin ev bahveril bawe heye. Ez xulasa evya bejim Davutoğlu merub minak bide mina Erbakan bifikirin. Yani xatavi de İslamcı hem bejin. Evi ki geredayi ze prani usana kadrovi İslami. Babacan zemina uzal bifikirin. Yani liberal tekilawanu yekiti Avrupa, devlete Amerika, ev devleti embejin, ey garb embejin, başa, ez gusa yani çavdiriya mı gusaya, her duzi en hendik ez dibin 10 puan AK Parti bigrin. Vakta gusa be praniya huvenda dik AK Parti, ev dinzi zaten bravin. Çendrun şunda yani her roz milletvekili, şaredar, endam, hatta ana mesela çend roja 10,000 ziydetir insan endami AK Parti endamtiyahu kışanda ve kişiye diçin partiye din. Yani evya berdevame demek ki nizda em bıçağı xo bibin ki prani AK Parti mecliseden nema o AK Parti mina beri çava anapçu çava parti din wenda kirin hunzanın yani Diroka Türkiye'de, Diroka Niz'da AK Parti'yi bixrabiya xu bimine. Beli. Kek sıtkı ger em bernamaya hati raghandin ya partiya peşe roji bigrin destem sê xal hene ku bi Kurdan de girêdayîn. Yek ji wan Rêz Davutoğlu dest nîşan kir ku pirsa Kurd di çerçeveya demokrasiyê de divê were çareserkirin
دست نیشان کرد که پیوندین بهیز دوی به حکومت هرما کردستانی را بین دانین و هر وها لسوریه جی کریزا سوریه ده ترکیه نزیکاهی یک باش لگل پیک هاتین سوریه بکه اف خالین کود برنامه پارتیا پاشه روژه دنه هون چاواد نرخینین نزیکاهی یک باشش بوی پرسا کرد هون چاواد بینن هەواڵێک ئەویا شیرۆڤە کرد و پڕباش شیرۆڤە کردبوو وسا دەبێژە ji بۆی کوردان tiştekî hindike feqet ji bo Tirkiye alî din re wat û mêze dike tiştekî mezin e. Çi ye ev ya? Du tiş dibêje dibe heta ana Partiyê Kurd Ankara'yı ne gotiye. Dibe çawa Tirkiye derve akrabatiye nîzbûna me heye em gere alaqedar dibin dewletê Tirkiye hûn zane alaqedar dibin. Dibe Kurdê derve, Erebê derve, ew etnisê din zî ey derve, ew zî biraderê wan însanan e, em gerek alaqedar bin, alaqeyê me gere baş be. Ew pir baş e. Ey duyemîn pir vekirîz nebêje dibe perwerde bi zimanê Kurdî, zimanê din, zikmakî, ev ya erênî mêze dike, ev ya ji bo Kurdan tiştekî baş e. Zaten ev ya daxwaza alî siyasî Kurdan gelek Kurdê Bakurî ez ew daxwazê me sereke bi zimanê Kurdî perwerde ye zarû me bire bi zimanê xwe perwerde be ey duyemîn bibe zimanê fermî ya da aqredê te be wextî ku ev ya bû têkiliya Rojava û Başûrê Kurdistanê ev ya daha zî baş be ev ya hinekî rexneyê me Davutoğlu heye gelê me rexne dike hinek tişt feqet dawî ev ya programê de cê girtiye ev ya tiştek ku baş be em gere bêjin baş e ev ya erênî em mêze dikin ew baş e ji bo Kurdan bele keksit ki niha Davutoğlu ew babetên ku te girtî destanî ziman mafê perwerdeya bi zimanê zikmakî lê di bernama wan de mafê perwerdeya bi zimanê zikmakî bi taybetî girêdayî zimanê zikmakî ya perwerdiyê bi Kurdî jî nehatiyen vîsandin ew xaliyên din min gotin lê gotara xwe de ew yek anî ziman gerem warne ser Partiya Babacan ku tê çaverê kirin di dawiya vê meheyan jî destpêka meha pêşiya me de pêk were kek sidqi tê gotin ku li ser erdê peyvendiya vê partiyê bi aliyên Kurdî re zêdetir e hem aliyên yani êku bi rewşa aborî ve mijûlên ya Kurd hem jî bi rewşa siyasiya Kurdî ve jî zêdetir e wisa tê gotin li ser erdê wisa yekek sidqi ev ya sebep ev e ki Kurdê Bakur yani em bi Diyarbekirê nav bikin Diyarbekir çawa dinêre vê meselê Diyarbekir hikûmetê ku mabeyna wî ew Yekîtiya Ewropa baş be ev ya diparêzin em çawa zanin ev ya rehmetlî Uzal'la em zanin Uzal wexta got Yekîtiya Ewropa standartya Ewropa ahîm wan tiştan Kurdan alîkariya wî kir wexta ku tiştekî baş got hukûqê însanan Partiya Erbeqan em zanin alîkar bûn Erdoğan wexta ku çend sal 4-5 sal Yekîtiya Ewropa standartya Ewropa got Kurdan alîkariya wî kir yani ümidekî piçûk bezî ji Babacan heye vê mijarê da standartekî em karin bêjin çê bû hatik Partiya Pêşerojê Davutoğlu behsa zimanê zikmakî bike bi müstetir zî bêje ew Herêmê Kurdistan û têkiliyek baş Rojava têkiliyekî baş bike ew din daha zêde behs bike yani destê wî xort dibe ez wisa bawer dikim yani qenaeta min zî hinekî çavdêran zî yani Babacan seraserê Türkiye daha zêde alîkarî wî hebe partiya wî deng bigire Davutoğlu zî yani mahrum nemîne ew zî gor hêza xwe gor kadroyê xwe gor xebata xwe ew zî alîkarî bigire her du zî ji bo me Kurda baş e AK Partiya ana çuqa zayıf be ji bo me baş e em ev ya vekirî dibêjin mînak zî İstanbulê em mecbûr man dengê xwe da CHP yani ev ya Erdoğan em mecbûr kirin
پارتیا AKP مجبور کردن ككست كأنها حتى إيرو بارتين تركيا بارتين ترك نزيكا هي ديمقراطيك برامبري برسا كرد راستيا كرد بيك نانينا قالوا جوهرينا كده بلاتفورما سياسية تركيا ده رود ده تشاوا دبينا Yani guhartın da bir tişteki esasiye, tişteku yani evya tişteki jiyaniye, civaksi vusaya, tabiatsi vusaya guhartın çerbe. Anam Zıvistan'ı da dü mehşunda inşallah em buhari bibinin. Yani hatun çündün evi tişteki evya derukiye muhakkak tesira khubda. Yani ve zindanı em gerek halas bin. Kürdi Rojavaz gerek halas bin. Kürdi Bakurzi halas bin. Seraser Türkiye Parti gış muhtacı denge Kurdana. CHP'zi alikari digre hatta ki emkarın bir MHP'zi muhtacı kadri evide. Yani fakat Erdoğan hem Kurdanra denk digre hemzi bir şekle ki yani emkarın bir neyartıydı ki mesela ev tişteku tekile var mesela AK Parti Erdoğan başvuru baş bu. Rojavazi hatta demek ki baş bu. Hunzanın peşmerge sinore Türkiye derbaz bu çok Kobani hemberi işiti bir kahramani şereki dijwar bu hunzanın. Türkiye evya tolere kir. Fakat çi bu çi kavmi hinek tişt bahane kir hemberi Rojavayı demek ki ev devleta kur Türkiye Erdoğan ikna kir ve yahut mecbur ma ne yartıya Rojava dikin. Debe PYD و PKK yeke, HDP PKK yeke, Selahattin Demirtaş teröriste. Eğer kadroyu mey siyasi em terörist bin em çava tekili deynin em çava alikariya van bikin. Ana az kuzanım en ne teröristim? Debi tu teröristi. كك صدق أو برسكي كلاسيك زي بوي بكمشتاكم ممكن براسي لتركيا بارتيا كي ديمقراطيك بيكورا دستلاتا كي ديمقراطيك بيكورا كو نزيكا هي كراستقينة براستيا كردرة ببرسا كردرة لباكوري كردستاني وتركيا ندينا Keki evya bedil bezi bedil bezi mecbur değil mi? Evya Kürt dikin. Hecmara Kürdan ne endike? Çar kesire yek Türkiye'de Kürde. İstanbul'u Vusa'ya, her deri Vusa'ya. Yani eğer sandık bezi, hilbijartın bezi, hezime heye, pirani bezi hezime heye, ev tiştedin en naxwazın beje, evya xudi nasip neke. Em aşiti xwazın, em şer naxwazın, em birakuci naxwazın. Mevi işine kar nekir, em ez zarar diye. Ali dinzi zarar diye. Em de bin bira aşiti hebe. Herkes de beje. Hezi Kurdan seraser de beje. Tişte ki bu yere ki bir evyazi tasvip ama tüneye em vantıştan tasvip nakin. Ama devlete Türkiye'zi hunzanın dersimi begre hatta zilani begre hatta evi din bikir wan sali davi 5 sale her gav gündeme viran dikin insani me tekuştun sivil tekuştun yani evya nay kabul kirin dünya evya kabul nakı gelemezi kabul nakın Türkiye mecburen ne ki bedel duhazın em duhazın evzi mecbur deminin çare ki bibin çarezi aşitiye biratiye hukuka adalete bingeh eve yani. بله سپاس صدق زیلان شروکاری سیاسی و مافناز کو سودیامه دیاربکر تلگل تماشاوانین هیجا مهاتن داویا برنامه روزه و حتی برنامه یک دینا روزه